Eve heftiyeke agir li perava Sûriyê gur bûye û taybetî jî li Laziqiyê bînerên me. Ji ber vê yekê jî Rêveberiya Xweser yekser dest destwerdanê kiriye, ekîbên agirkujiyê hazir kirine û ber bi herêma Piravê ve wê bişîne û ekîbê wan halê hazir li Tebqayê ne. Dibe ku saetên pêş yan jî sibe sibehê ev ekîba han ya ku ji bo vemirandina agirê li perava Sûriyeyê birê bikeve wê ev yek jî bi rêya daxuyaniyekî fermî were ragihandina. Rêveberiya Xweser amadekariyên piştgiriya hewldanên vemirandina şewatên li daristan û herêmên çiyayiyên perava Sûriyê dike hate diyarkirin dê Rêveberiya Xweser tîm û erebeyên agirkujiyê û alavên ji bo vemirandina agir bişîne gundewarên Laziqiyê. Li gorî agahiyan dê îro ev tîm birê bikeve her wekî Desteya Jîngehê ya Rêveberiya Xweser jî got ku ew amade ne di çarçoveya derfetên berdest de her cûre alîkariyê pêşkêş bike. Desteya Jîngehê da zanîn ku şewatên bi zanebûn yên ku daristanên piravê wêran dikin ne tenê kerasetekî xwezayî ye lê ew şerekî li dijî jîngehê ye. Desteyê bang li civata navneteweyî û rêxistinên jîngehê kir ku destwerdanê bikin û ji bo parastina daristanan alîkariyê pêşkêş bikin.